Li hember êrîşên dagirkeriya Tirkiyê li aliyekî şervan li ber xwe didin û li aliyekê din jî gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bo parastina nirx û rûmeta xwe ref bi ref berî xwe didine bendava Tişrînê. Îro carekê din konvoyek ji xelkên kantonên Reqa, Tebqa Dêra Zorê û koçberên Efrînê gihîştine bendava berxwedanê. Şêniyan gotin ku heya dilopek xwîn di laşê wan de hebe ew ê li kêleka şervanên xwe axa xwe biparêzin. Niha di bin balafirên şer û balafirên keşfê de gelê Reqa, Tebqa û Dêrezorê digihêjin bendava Tişrînê. Rixmî ku derdora bendavê bi dijwarî têye tobebarankirin û binbebarankirin, lê belê niha bi sloganên Bêjî berxwedana Qesedê gel digihêje li ser bendavê û gelê Qamişlo, Amûdê û Tirbespiyê û Tilhemîzê jî di pêşwazîkirina wan de ne. Ev in karwanên ku niha Digihêjin bendavê. Hevkarê min hinekî din nêz bibe. Hûn îro tên li ser bendavê. Hûn ji bo çi hatin? Rê çawa? Heval em bûyî gelê xwe hatin, em bûyî miletê xwe hatin, em bûyî qeweta eskerê em hatine vê derê bûyî paristinê gele xwe û miletê xwe yê tevbûnê em vê yekê gelê xwe diparêzin. Yani îro va tişta me têne xwestin. Yani em îro nekin va tişta nabe. Belê gelek spas li vir jî ez peyamekê bigirim. Hûn bi xêr gihan, hûn bi xêr gihan. Hûn çi dibêjin? Em serkeftinê ji we re dixwazin. Serkeftin be, serkeftin be, serkeftin be. Hûn her hebin. Ev e gel niha digihêje bendavê bi coş û heyecanekî gelekî mezin. Yabo, ez peyama te bigirim, hûn bi xêr gihan. Xwedê bi xêr hûn de. Em hatin ser seddê, em hatin ser cihê berxwedanê, cihê Qesedê. Cihê YPC, cihê YPG û her bijî û her bijî ji hevala giya re. Her bijî ji te re jî ya bo gelek spas.